Man Rêveberiya Xurfe Ticar û Sinaa bersivên pirsên ji min hatî kirin yanî ew ser projeya me yê sinayî ê li Gulmet em dest pê dikin. Ew biryarê vê dawê me derxisî û ew diaya îlana me vê talê derxisî. Destpêkê de 2018 di mê heftan de yekê heştan de me dest proje kir da kete minaqeseyê di wir de tecîl vebûn yanî yekê heştan de dest bi tecîlê bû. Şeklê eqsatan bû. Dikanê me sê nû dikan bo me hebûn. Dikanê çûk hebûn, ê mezin hebûn û garacat hebûn. Dikanê mezin me qistê sifteh me got 500 dolar, dikanê çûk me qistê sifteh me got 250 dolar, va tenê ê îktîtabê, ê tecîlê. Û garacat me got qistê sifteh 800 dolar. Tişê çêbî piştî xelkê hat tecîl kirin, qeyd kirin, herekê ew qistê xwe pêşî dan, îcarê me ser deh qistan bela kir, yanî qîmê dikanê giştî Me ser deh qistan belav kir, ew deh qistane jî xîlalî si mehî de bê dayîn. Yanî her sê mehan qistek bê dayîn. Pirek sinetkarê me hebûn secil kirine qistê sifteh dane û pê re neçûn yanî piştî sê mehan neçû qistê xwe nedan. Şeş meh bûn qistê xwe nedan. Heta îro yanî em îro ketine di tarîxê îro de heta niha hîn neçûne yanî xêrî qistekî bi ter nedane. Ku xelkê ji neçû qistê xwe nedan di vir de hinekî lawazî çêdibe, meşrû disekine, proje disekine. Eqdê me bi beledî re ye, beledî ser meşrû tenfîz dike hemû proje projeyekî bi niqabe pê re bê, xurfet sinaa pê re bê û yeketîn sinayî giştî tê de cih xwe digirin. Beledî ji me re kitaba re dike ewan dixwaze. Qistan dixwaze. Em dibêje heval va du sal bûn yani gerek proje du salan de ji xelas bê. Yani tedî hinekî rewşê arte jî çêbûn hinekî ew êrişên ser Girê Spî êrişên ser serê Kanî û ew nexweşiya korona daketî. Vana hîç hinekî zirûf Qahîre çêbû hinekî meşrû biexire. Hemanî minaq ê hane qistê xwe nade yani destpêkê de heta rojê hîro yani Hejmar teqrîben sed nêv hebû. Piştî me yekî bîst û sisî yekan me temîm derxist, bi nêvê xurfê me temîm derxist, me li ser yeketê xwe bela kir, me got heval werin yanî qistê xwe bidin, heger hûn ê qistê xwe nedin yanî em mecbûr in em ew eqdê navberê me we de em fesix bikin ew dikanana em bidine hineke dinê yanî pirek gelek sinetkar hene yanî negihîştinekê dest neketinekê ya derfet wan re çênebe ya ne hazir bûne negihîştinekê niha jî dixwazine. Carê ew kesê hane hatî qistek dayî ne tên mecalê didin xêrî xwe ku werin xwe re qeyd bikin ne jî xwe tên qistan didin. Yanî vê dekê de lawaziyeke me re çêdike. Meşrû derengê dikeve, meşrû disekinê. Li ser vê esasî me 23 yeka me biryar derxist. Me biryar derxist, temîmek me derxist, me got werin qistê xwe bidin. Heger ku hûn ê nedin em wê eqdê em fesix dikin. Natin. Yanî hinek ji wan hatin, em nabêjin tew natin ema hejmareke hindik hatin. Me di mehê çaran de îcarê me bi telefon, bi rê telefonê, bi rê înzarê, bi rê radyo miştenûr me dîsanî me me xeber da wan, me got heval me mihlet 15 ro dana wan. Me got heya 15 royan de tên Werin nên em mecbûr in disa jî yanî wek ew em didin wana hişyarî didin wana hemanî em zû zû biryar nagirin yanî disa talê talê miletê me yanî em zanin hinekî ew rewşê aborî ku dolar dilîze ew tehdîdatên li ser herêmên me ew tiştên li ser herêmê me deynê hinek milet îmkaniyat vê re zeyîf e kar ew qistana bidin yanî dolar bi 500 bû niha re bê 2200 yanî sê qat hatê çar qat hatê ser dolêre yanî hinekî îmkaniyet zeyîf e hinekî ew ne hema me mehlet da wana yanî du sal me mehlet dana wana piştî ew du salana yanî em êdîna mecbûr bûn ku êdîna proje bisekine me di çend rojan berê me biryarek niderxist. Yanî dina dawî bû. 45 nêv mabûn ji me, ew 45 nêvana yanî tê de hene du dikan birine, tê de hene dikanek birine, tê de hene sê dikan birine, tenê qistekî tenê dane. Me biryar derxist me got vana va kesana dina eqda xwe fesixin. Me piştî wê re jî me elan dekir, me got ew kesê me sinatkar Ku dikan dest wana neketî careke din dikana were qeyd bikin ew ew kesê wana eqdê wana ku fesixê em didin ew sinetkarên ne tên qeyd dikin. Di va çend rojan de tedî heftak bê me me ew biryara derxistî di va çend rojan de yanî jê çendek hatin hatin ew kesê wana perê xwe nedê hatin çûn perê xwe dan. Û me heta niha derdorê yanî me dikanê jî qeyd kirine, ew ên ne tên ew dikin. Me dikan jî dane, yanî ê ser wana re derbas bî, ê ser wana re heta niha natine bi bi eqdê navberê me wana de pê îltîzam nebî. Me eqdê wana fesix kiriye, em dewreyê dikanên dewreyê hinekê din ê dikin. Yanî ew kesên tên dixwazin, sinetkar tên dixwazin em didin wana.